Mamoste Mihemed zê cem te dest pê bikim. Roj bi roj û nûçe encamdana operasyona leşkeriya Tirkiye gurtir dibe û lêdwanên piştrastkirinê têne holê ku Tirkiye tevaya amadekariyan kiriye bi tenê dema wext maye ji bo encamdana operasyona leşkerî bi taybetî li bajarê Minbicê û li Tel Rifetê. Şirova te ji pêşveçûnan re çi ye? Kerem ke. Êvara we û temaşevan û karmendê we tevayî xweş bi. Gelek spas. Tirkiye ji destpêka krîza Sûriyê ve ta wek îro hemî hewldanên xwe dike bercewendiyê xwe ser Sûriya tevayî û taybet li ser sînorê xwe. Tirkiye roj de piştî derbazî Efrîn û Girê Spî û Serê Kaniyê bî her wiha heta wek îro ew proja wê berdewam e. Ew bercewendiyê wê berdewam e. Îro belkî bêjin gelkî derfet jê re senahîtir bîye, rehettir bîye ku derbaz be. Roj de ew lîqa û danûstandinên navbera we û Lavrov de teban Lavrov da naskirin, da naskirin em metirsiyên me hene. Metirsiyên me li ser sînorê Tirkiye, Tirkiye wek dewlet em hes nakin sînorê wê bikevin cihê nexweşî û nedirehetiyê ji wa re. Ev wek îşarek ji wa re de. Bes bêguman. Îşara çi mamosta Mihemed em bêjin yanî Rûsya glopa kesk pê xist di rêya vê gotinê re? Temamtî pê neyêxistiye. Ez bawer im hinek şert û mercê Rûsa Tirkiye re hene heger wê pêk bînê glopa kesk wê bê pêkanîne. Ew jî ev şerên Ukrayna û Rûs hinek derfet ji Rûsa re bê vekirin Behra Reş de. Ev alîgî wek hala eleqa duwelî wek hala inûşerê tê kirin, Tirkiye di pêşiya Rûsa de nesekine. Aliyê Sûrî de wekû wed'ê Qesedê, wekû wed'ê Kurdistana Rojava ew dibêjin wek navlêkirî sînorên Tirkiye. Ev deverên ku niha destê Qesedê de Rûs dixwazin wa devera radestî nîzam bikin. Ew radestkirine jî teban bi temametî radest bibe û Qesedê jî her wextê lê tengav dibe û ji berê de jî ew eleqatê xwe bi rejîmê re qut nekirine. Lê em berguman in ew her fetre ji xwe re îstiqlal dikin dibêjit mumkin e em vê qonaxê derbas bikin bê ku em xisarê dane. Lê Qesedê pê baş zane îtîfaqî giya Tirkiyê heye û qerar û biryara wê li gel Amerîka û li gel Rûsa tê sînorê 2 û 2 kîlometre were valakirin çekên giran tê de nemîn û eva he bi roj bi roj sal bi sal ev ê were pêkanîn. Belê baş e mamoste Mihemed. Viyayî neviyayî ev ê were pêkanîn. Vêca Qesedê niha îro ew eleqet li gel nîzam kirine ji bo nîzamê bîne. Û alayê rijêmê li wa devera bidin hildan, bidin naskirin ke en û rijêm ketiye vê deverê û tişkî me nemayê, ez barim eynen ew şanwa li Efrînê hati kirin 2018 de wextê ew balhilgerê leşkerî hatin wê dirê û hinek sêlvî û sûret girtin û em hawara wa hatine û arîkarî û pêşgêrî ji wa re, ez bawerim êdî ser wê şiklê bê. Heger temametî radestî rijêmê nekin ê ew şanowe bê û Tirkiye jî mukumel ser derbasbîna wê. Mamoste Mihemed yanî pirs vê derê Qesede eve çend roj in berpirsên Qesede behsa berxwedaneke dîrokî dikin, behsa şerekî mezin dikin. Yanî dawîn lêdane berpirsekî we yê bi navê Hesen Koçer dibêje dem hatiye ku xelk li gel çekdarê we bikeve yek xendeqê de yek tunelê de şer bikin. Yanî ev soz û ev gefên ku berpirsên Qesede didin çi wateyeke wê heye yanî zelal e li pêşiya xelkê ji ber dema Efrînê hatî kontrolkirin heman ew lêdwan bûn Serêkanî û Girê Spî jî heman lêdwan bûn. Di vir de çi şirove jê re tê kirin ev gefên berpirsên Qesede û PYD? Ez bawer im Qesede wextê ders xwe re ji Efrînê û Serê Kaniyê û Girê Spî negirtin ji wan sloganên mezin û berxwedana serdemê Îro ew dîsa tê dobarekirin. Teqdîra min de û ev qenaat in, qesede yan tê nagihîn çawa vê demê de karê xwe bikin, ev ji xwe mişkile ye. Û heger tê digihîn û bercewendiyên kesa bercewendiyên dewletên eqlîmî ne mişkila herî mezin e. Ez bawer im bi tir ewa taliyê ye. Ez bawer im bi tir wa bercewendiya ji ber em hemî pê zan û qesede jî zanin. Ew hêz û quweta wê nînin bikare beremberiya dewletek wekû ya Tirkiya bike. Madem te ew hêz û quwet nînin ev xelkên sivîl û ev xelkên. Bêquwet û bêhêz çawa tê vê xid sengera de û tê şerê bê dewletê ku va bike. Ev tê wê watê ew proja destpêkirî ji Efrînê ew berdewam bi. Xelkê me bi tir penaber bibin, xelkê me bi tir biêşin, qurbanî zehftir bibin, ew Kurdistana Rojava tevayî were valakirin, mebest jê ev e. We illa qesede divê heger dixwazi xelkê bihemêne û biparêzi, divê lêvegerekî ji xwe re çêke. Ji ber tecrîbê wê sê cara hene. Girê Spî heye, li Serê Kanî heye, li Efrînê heye. Heman demê de eynen wê wa slogan hatin. Mena xwe tê wateyekî pê dizanin û dikin eva hejî halekî xetîr e, pêşeroja xelkê me, xelkê me tengav dibe, xelkê me penaber dibe. Ev mukumil li ser vê evê watê de. Tu menê dî jê re nîne. Baş e Eger mamoste, nê mamoste nesekinin û Mihemed. neyê rawestandin ev Ev siyaseta he û li xwe venegerin û ne venegerin ku xwe biparêzin ji bo nexweşiyê dîr û xwe bikin, dîr û milet bikin. Ev mena xwe mukum in li ser wa bercewendiya wa mesalihê ku xelk wa bi kar tînin. Baş e mamosta Mihemed li vir de te da xuya kirin ku qesada dizanê çi dike, dizanê çi ecendayê bi cî dike, dizanê çi pîlanê bi cî dike, ew siyaseta wê ye û bi eşkere dike, bi her şêweyek wê siyaseta xwe bi cî dike. Li vir de tevgera kurdî bi awayekî giştî çi jê tê xwestin heta ku ew wê mayî ji rojavayê Kurdistanê were parastin, xelkê xwe, kurdên xwe ji derbideriyê biparêzin pêwîst e çi were kirin di dema niha de? Belê, tevgera siyasî ya kurdî taybet Encûmenê Niştîmanî Kurdî ya ji sê sala û pê ve ketiye di guftûgoyekî de. Berî wê ew ev levhatinê me wa bi hev re ew îtîfaqiya Hewlêr yek û du û duhû ev hemî hatin binpêkirin. Lê va her sê salên tarî de piştî weteyê Efrînê ew bî xelkê hîvî û emel danîn ku ew levhatinek navbera ENKSê û PYDê de û layengirên wa be. Ew levhatin heta niho jî ew e derman ku ev rewşa xirab a ku xelkê me tê re derbas dibin ew e ku miletê me tevayî xilas bikin. Em ta wek îro wek ku enekesê li ser wê mukum in û rişd in û em cad in ku ew herê Baş e temam bikin. mamoste, mamoste Mehmed vir de pirs ew e yanî. Xilasbîna me, xilasbîna miletê me va metirsiya ser me nehêle ew e û Bedîl vê li wê mamoste vegere. bedîlê wê çi ye? Ji ber qesede û PYD her baskên pkk Rojavayê Kurdistanê êdî danpêdanê bi em bêjin bi danûstandinan ew rêkeftinên ku hatine kirin yanî bi eşkere ses ragihandinê jimareyek berpirsên PYD dibêjin êdî em danpêdanê nakin tiştek navê danûstandinan nemaye. Helekî bedîl ji bo hawarçûna xelkê Rojavayê Kurdistanê wê çi hebe yanî pêwîst e tevger çi bike çi pêngavê bavêjî? Kak Zinar, me viyayî neviyayî îro rewşê li Kurdistana Rojava heye. Em bi qelemkî û gotinkî û slogankî em nikarin wê biguhorin. Belê. Me viyayî neviyayî waqeek heye divê em teamulê li gel wî waqeyî bikin. Em wekû hêzek siyasî, wekû Encûmenê Îctimanî Kurdî hemî hewldanê xwe me kirine. Di mal de bi va kesa re û me ji derva jî giyandine dewletên zolhêz ê Elaqatê wa û ew danûstandina û an têkilî û nêzîkbînî rewşa Sûrî. Me ev tişt giyandine wa. Ew binpêkirin û nexweşiyê tê kirin ser xelkê me de. Em ji wa re dibêjin, ji va kesa re, ji va hêzên navdewletî re, rêxistinên mafê mirova re em dibêjin wed'ê me, wed'ê Kurda ber bi nexweşiyê diçe. Em hez dikin Cediyet bi tir ser vê bisekinandin. Wekû halek siyasî em mewqifê xwe didin. Her tiştê û nexweşiyê bi ser miletê me de tê, em wek halek siyasî em helwesta xwe didin, em narazabîna xwe didin, em ref dikin ku eyî tedexul derbasbûyîn ser xaka Kurdistana Rojava. Em vê bi zelalî dibêjin. Lê gelo terefên îro desthilatdar me bivê me nevê îro ew desthilatdariyê dikin, bi hêz in, quwet in, Sultat emr el waqi. Divê ew vegerin ser cadet sewab, vegerin ser riya rast, vegerin lê vegerekî ji xwe re çêkin. Em hewldanên li va her du babeta em kar dikin. Yek jê em cedî ne di wa danûstandana viyayî ne viyayî. Ew ê rojgî vegerin û mumkin e bi dest wa jî nekeve. Ez vê niha dibêjim rojgî wê were heger ku û xelkê ê bi wa re û niha jî gel ji wa aciz in û nerazî ne ji vê siyaseta ku xelet dikin ku xelkê me ber bi nexweşiya û tengaveya dibin. Lê desthilatdarî yê desthilatdarî ew mukum li ser vê. Rojekî wê were ev kesê ji derva biyanî li Kurdistana Rojava wê derkevin û xelkê me bihêlin tengaviyê. Dîsa wê neçar bin mecbûr bibin ku em û ew bi hev re levhatinê ji ber em ê xelkên deverê. Kurdên Kurdistana Rojava ew muenî ne pêşeroja Kurdistana Rojava û xelkên me ve. Madem em muenî ne vê ew levhatin werê kirin. Me viyayî me neviyayî. Li vê dirê ser helwesta Rûsya bi zelalî hate rawestandin. Helwesta Amerîka çi şirova nirxandin jê re tê kirin dema ku dibêje aliyê nakokdar pabendê agirbesta sala 2019an bibin û li Ew operasyon wê êrîşê em bijin metirsiyê li ser fişarê li ser hewlên Amerîka dirust bike ku rêgiriyê li vegera DAIŞ'ê dike. Ev helwesta Amerîkî derbarê destpêkirina operasyona Tirkiye bo ser bajarê Minbicê ku roj bi roj gef xwertir dibin çawa tê şirovekirin. Kerem bike. Belê bêguman ji xwe ew rawestina Tirkiyê û ew meşrûeyê xwe berdewam nekir taybet di aliyê Rojhilatê Feratê de li dîwarê Amerîkiya setkinin û Amerîkî wê rê nadin ji ber ta wek îro berjewendiyê Amerîkiya ku li wê dirê bimînin li wê deverê ji ber wê jî wê rê nedin. Ez bawerim dema Amerîkî sîgnalkî bidin Tirkiye yekser wê derbas bin ew îtîfaqa suh û dudu tev li Amerîkî li ser wê mutela û li ser wê muwafeq in. Di rojên bê de mumkin e ew jî werê pêkanîn. Lê Amerîkî ta wek îro dibêjin bi siyaseta xwe ne zelal e, siyaseta xwe zebabî ye. Sibê tiştên li gorî mesalihê wê bên ne gelgî mişkilê jê re û ji em ê ji Tirkiye re bêjin sih û du kîlometre derbas bin û berê me ji we re gotiye mişkile nînin û elmetî qesedê tê de heye û qesedê pê dizanin. Ez bawerim Amerîkî ta wek îro wê wê rê neden. Heta wek îro wê rê neden ji ber Cihê xwe li wê dirê girtine û taybet Rojhilatê Firatê û Sûriye jî hatiye dabeşkirin ser menatiq nifûs. Ev devera he radestî destê Amerîkiya de ye û Amerîkî wê nehêlin. Ji ber wê jî Rûs û rejêma Sûrî hemî hewldanê xwe dikin heger îtîfaqê bi Qesedê re werê kirin di va menatiqên dîtir de wek Til Rif'et û Minbicê. Ez bawer im mercik ji wa Rojhilatê Firatê be wek ew nav dikin. Mercik ji wa ew bin, ew bi dever jî rê bidin rejêmê û rejêm derbasî wê be. We illa rejêm wê wê arîkariyê neke ne wek û arîkariyê dixwaze menatiqa radestî xwe bike. Tevlo eva niha jî hege bi resmî radestî rejêmê nebin, rejêm wê daxil nebe. Tenê ev slogan in wek û îşarat in erê em muwafiq in bes hûn mercên me ê dîtê jî were pêkanîn. Rûs û rejêm li ser vê muwafiq in lê Amerîkiya ta wek îro Ew derfet nedayê ta wek îro nexuyaye pêşerojê nêzîk de ku wê derfetê bidin va ew jî girêdayê berjewendiyê û mesalihê wê.